Em evroke wek xêzanên kesûkarên van girtiyan em çaverêyî azadbûna van girtiya bûn û em ne çaverêyî hindê bûn ku biryara pesendkirina sizayê şeş salan zîndanî li ser va girtiyên bêguneh derkevitan. Û di demekê de ye ku ev dadgeha temîzê bi birêvebirina pênc dadweran bû û bi nerazîbîna du dadweran bû. Sê dadweran îmza li ser kiriye ku ev kesên hebêne zîndankirin bo mayê şeş salan û ev kesê te bêguneh in. Yanî guneha we ew e daxwaza mafê xelkekê kirîn û çend melefekên gendeliyên yên diyar kirîn û ji vê çendê zêdetir çi dî nekirîne û ev keset bêguneh in û daxwaza me ji şemî konsulya û şemî rêkxerawên mafê mirovî yê cîhanî bi cidîtir kar bikin ser vê keysê ne bes beyanname be û daxwaza me û em spasiya rêkxerawa CPT jî dikin ku nokel gel me amade ne û her ji destpêka vê keysê berdewam in gel me û daxwaza me ji serokê herêmê biryareka baştir berjewendiya van xêzanê van girtiyan de pesend biketin û dadgeh serbexweya xwe biragehînetin dûr ji destwerdanên siyasî û fişarên layênên siyasî li Herêma Kurdistanê.